Meha Remezanê gund xweş in. Yanî ew ê hez ket Remezanek xweş, îbadetek xweş derbas ket bila bête gundan. Yanî meha Remezanê gundan zor xweş derbas dibît. Gundî heme geliyê ne, geliyê rabirinin, yê ku di dawet dikin, geliyê çine malê yê ku di gel cînaran sere nesaxan den. Welhasil rojê wan xweş derbas bin. Me'na Remezanê wan derene daha giringtir e, daha xweştir e. Me'nayê tam cih e. Ber vê çendê Em vê beşê de hatine dîsa devera Şemizînan gundek nav çiya. Dibêjinê gundê Bêzeno. Belê gundan hes sibê zû gel şefeqê Serbeya Remezanê tê kirinê. Aha me qesto xanyan kir. Vî derê xuşkêt me dayikêt me nanê têjî. Nê nê xuşka min dayika min nê xwe. Qad bîte. Kawun çanin baş inşallah. Xwedê em jî nanê pêjî, nanê kakilane, nanê rûniye. Xwe pêjî bû hewiya Remezanê poşûyê. Erê wala. Em ji berheviya poşûyê dikin. Nanê soyê cuda dipêjin, nanê kode dipêjin. Eyvallah. Her û her pêjin ha? Xwedê em her du roj û nesî edetê me nebêje em bipêjin. Eyvallah. Em gelek gûr û nake me hebû me heye 20 rojeka em her napêjin çi cara. Yani nehe edî hûn wekû berê her Nexê em her û napêjin. Belê cî em her du roj du roja roja sî bêj em careke dî pêjin. Peki berê çawan bû? Xwedê berê Her rû bî. Her çend co yêmekê xwe çêkir hin co ji nanê xwe dipot. Niha ve tunî ne. Niha du roja em têxîne aroyê. Belê. Du roja têxîne aroyê paş em pêjîn. Peki hûn çi xwarina sertandê Xwedê çêdikin, çi em- rizqe çêdikin yê qedîm? Xwedê rizqê qedî em dûxoyê çêdikin, kutila toyjinê, tirşikê çêdikin, kutila toyjînê, kiftê goşti çêdikin. Mol da jî em mirîşka çêdikin, toyne firinê, toyne kebaba çêdikin. Em ji bo paş bangê xwe wan çêdikin. Û rizqa zêde ser tandûrê naçêkin. Xwedê me qey ve toydê edet nemaye çêdikin kêm cara. Belê. Belê her tandûra da. Belê her tandûra da bû jinik her ser tandûrê bî. Niha nûke biya zamanê ew yê tîpa û yê taşa. Kêm cara. Belê. Belê mesela zêde hin her bo fitorê çi çêdikin? Xwedê em bo fitorê em kebûba çêdikin, em goşt ditoyne firinê, em mesela giroreke dû bêje he hebî gedo çêkin. Em giroreke dû jî bêje domlî gedo çêkin. Erê Ev xuşka me bû çay kena ket? Ev xuşka piçeko misil em her ke şer çû be tandûrê. İca ez jî bo horî dikim ez cînoro me. Lê da on ne. Erê Allah. Çi te? Xwedê büyük xalê min ez cînoro min e. Hoy te dike? Ez horî wê dikim, ez hoti horî dikim, ew ne horî min. Ew sile? A hêşta ew e misile. Hoy nekere, A hêşta ew misile ha. Be xwedê te. Erê yola. Co me nanê biriya, me zor nanê tanikê pote belê me nanê biriya. Co servan diyo misil mi gela nanê bû pote. Hûn hayê ku dikin yani? Erê yola em hemî yardımê denya ey destekê denya ey ku di. Belê. Gela xêr bên ser çoyê min, si serê min. Xwediştan rozî bî, si serê min hatî. Gela hatî, gela xêr bê. Si serê min ser çowa. Pêjiyê xwe. Xwedê vira hecero me ewe têra me etkîre non do polên me bixûn do bispûriyên me bixûn do biçûkên me bixûn em rodbîn çûne oşis pê do me têleka xwe tînewe me ew oş kire non bû rojê Da em rojê bixwîn. Rojê me sê hewîr kirin. Me hewîrek kir genim, me hewîrek kir kurûre, me hewîrek kir genim, me pê kuç kir pot, do polê xwe polê me çûn. Ew nûke henê em ê noni pêjîn serê Remezanê heta eyde têt em ê noni bo hewiyekê pêjîn. Yek car me hecero me hecero herû dipot, rojê sê car me dipot. Me meş tijand, me hewîr dikir, me nan dipot, me bizin dûtin, me pola rast kirine, me giya dirîn, me landî xwe dan dikirin. Ew rûke vi zeman hene ez tişte te çi nîne. Desmala spî gewre li ser zendê te yarê Ne hewce kilê çawa ji bo çavê xezalê Bê navê sû emer e ji gerdena delalê Bê newce kilê çawa ji bo çavê xezalê Nû nazê tu nazelî ew dîlbera hevalî Îro mala min mêvan ser ser û çavêm hatî Şahî ket mala min e dilêm ji te hez kirî Hezkirina dilê delal dike kem te diyarî. Desmala spî gewre li ser zendê teyarê Ne hewce kilê çava ji bo çavê xezalê Hewna mês û ember e ji gerdena delalê Ew hewce ez revendim dikem bo te diyarê. Herê li key bî em çûne wê çoyê henê çûne çûne cayekî digotê bêzî em çûne birkê em çûne lûşê em çûne korî em to tîne me lawinka xwe jî xwe dikir me şonê xwe jî rot kir me bêriyotê xwe jî rot kir me kabanotê xwe jî rot kir yên dû heta saet bite 11 em ê non wî ku de em newistîne. Can ha çi ye ko me bêje hewê bîstê ew ew dastor e nuke em daxilî lê dikin dastor e keyne kifte heciro vi dastor me têro me dikire non em nuke nokene non em nuke dikene kifte dikene çiştî e me tola lê dikir me germû lê dikir me genim lê dikir Me herzind quto, me birinc quto, me sowor hêro, me done hêt hêro, nike ez tişte te çinîne. Me tirşî çêdikir, me duhîn çêdikir, me dûxa çêdikir. Em çûne bêrê heta êwir em rişe xwe me keyf kir, me dawot kir, me rişê kir. Nûke e keyfeta çinîne, çi nemane. Bobên me bobên me do bêjin dê berê xwe daynê konê molbotek heye. Molboteke mezin heye. Dê gu dayne molbota. Bobên me do bêjne me, momên me do bêjne me, dopîrên me do bêjne me, bopîrên me do bêjne me. Nûke çi molbot nîne. Nûke elû ye. Nûke bêşûle kîrê roya Tule kîrê roya dê dasê xwe dirêj kenê ro dê şî pêken. Hecara em dî hûna çûn, em dî molboto çûn, dî molmazino çûn, dî xudan pazo çûn, dî xudan olyo çûn, dî xudan eşîro çûn. Eşîr nemane, xudan mol nemane, molmazin nemane, molbot nemane. Niha niha çon dane şî? Niha dilê wan sekê ye, Tirk bît, Kurd bît, Qerez bît, Mitir bît, Delî bît, Molbot bît, Gowan bît, Şiwan bît, Xudan ket, Xudan neke dî çi? Heke hota wijdano mêro, heke Xudan kir dê Xudan ke, Xudan neke dê rikena molbot bî. Etekê tey beleke ax û felekê yaman Rîstanê tey beleke ax û felekê yaman Etekê tey beleke ax û felekê yaman Fîstanê tey beleke ax û felekê yaman. Xwedê Remezan û do berê yextê bû cîranotê Xwedê me şûyêt xwe çêdikirin her kesekî me bû yekî dirin. Nûke ev tişt çi nemane. Çi tişt nîne. Ew hewte ke em rûzî me serê qemê me êkî ji me a taze dê malê tê ku dibînî. Ev tişt çi nemane. Me şû bû yekû di çêdikirin me dirin me nane milyon çêdikirin me digêran. Em çûne bêriyatiya xwe li ser û zor zana ta tîne we hoyîn bî da bî te eyde biharê dê eyde payîzê dê eyde mana her wextekî her wextekî eyde ku têtin. Heme hev yekî no hêt eyde. Peki nanên hew bo mehekî dipêjin. Çawa mesela herû keyfûya lê tê Xwedê va çi lê hatiye keyf tu lê tê dê dane bû zilomê da. Dê danê nebe zalim. Zalim bixwin dê hexwin nexwin jî dê hexwin. Zalimî dibin zamanê bin hikmê destê me jin ku bîn. Yê di zamanî de em jinî bin destê hikmek zalimo bîn. Nûke zalimê bin destê jin ku ketin. Înca xweş û nexweş e. Zalim bixûtin dê hexûtin nexwe jî dê hexûtin. Înca ne tola xwe lê wetke. E? Ma ne ji me tola xwe kîrê weke ne. Em çi bêjînê ne. Ve yê nûke hin şoyê me her boş in. Desteka me em heb xwe zalimê xwe xudan dike nûke jî. Xwedê biro me kurûrê tolayê pote. Me kurûrê germiko jê pote. Me nonê cihe jê pote. Me nonê gernim jê pote. Me berê xwe dê hecero dobîta bihor pazê me do çine şikewto. Em rojî bîn. Mecbûr bî do şiyo şonê xwe ben bû çewê he benya şikewtê benya çewê he benya şikewtê. Do çîne bêydotiyê heco hûne bî do şîrmeşko benya no paze. Do pazê xwe doşîn do şîrmeşkê xwe dayne pişta xwe. Tezi tê do doşî rîn do hênya do spêdê robîne meşkê xwe do hijînî. Yê heco tu bîn heco nûke ne nûke ez çi çi nemana. Ez çi temiyê robî. Selamu aleyküm. Hon çawan baş Xuda qebul ke inşallah. Xuda qebul ke. Çawan çit Ramazano çawan çit. Ramazano me zor xoş çit. Şükür ya boş e. Weko her sal çit an ne. Xoştir çit. Sol bu solê xoştir e. Pêş te xoş dibû an he. Nexê nûke xoştir e. Zostorê hawînê xoştir e. Tu çi dibêjî bo Ramazanê nehe? Ramazano nehe xoş e. Hûna dinya mesela şol niye, ya dirûne niye, genim dirûne niye, tirpan kêşan niye, çulî birîne niye. Mesela xizmet çi niye zostona. Yani nehe rahattir e, tenatir e. Rahattir e tabii be tirpanê nekêşin bike rahattir e hingî. Belê. Peki, peki mesela Ramazanê bey çan bû? Ramazanê berê miroy mecbûr bî, genim bî, tole bî, herzi bî, cihe bî. Bi 24 saeta mirov şûl kir, mesela awdan bî, boxçe bî, heme çiş bî. Ramazanê ewelê mesela rexmê hewînê we ha. Rexê zistanê we jî çilî rêli birî tîno bû bizno. Çilî mesela jinik çûnê, zalom çûnê, pasdarî heco zor bî, nûke ne. Ere gewe te xelos bî, tirekî li gewerê dê xozil Diyarbakir dê xozil heme dê te bederî helota. Zor xoş e, ya Rabbi şükür. Elhamdülillah. Ben ben bu nehe çit ke yani çan davos. Vallahi nehe xoş e. Şükür elhamdülillah. Ha mesela pasdarî xwe yani her kesek mala xwe maaşê tu ê tay. Kêmasî çi nîne elhamdülillah. Navê te xêr. Hacı Xıdır. Hacı Xıdır. Çan durma te çan e? Baş me şükür. Elhamdülillah. Gundê maşallah bihar e, heme edan zistan e lê bihar e. Bahara lêra me. Bahara ke xoş e lêra. Peki Ramazan çan e? Ramazan hinde hinde xoş. Nehe xoş an berê. Ne nuke xoştir e. Peki Ramazanê berê mayne an ne? Ramazanê berê şevê yê nuker rahat xoştir in. Bo xoştir e. Yê berê ve şol dike. Belê hebe şol bî nuke çi şol niye nuke. Belê navê te bixêr. Cesîm e navê min. Belê Cesîm tu çi dike çawan e? Walay baş im Xuda ji te razî bî selamet bin. Ka Ramazanê ve çawan çim me bêje. Ramazan nûke zor e xweş e. Wekî cara niye cara li be şolê be îşe devê insana hişê bî bi şolê ya nûke wala nê şol nîne rehet e. Gele xweş heye yekî bîz biznekî te ji pêdê dera min a berdene di hewşê de. Îdî bê şol dihê xwe lê dirêj kene te êwar. Peki Ramazanê berê xoş bû an yê nehe? Na awla Ramazanê nehe xweştir e ji berê. Berê do çi çulî biro piştê îne, do giyoy durî piştê îne. Do çe doro bi dewarê îne, do dewê te hesîb tê an do genmi durî, an do çi yanî şûl kirin yanî îş şûl bî. Niha îş hem erebê ye. Dewar nîne, Zahmettir bine. Aleyküm selam serço. Serço. Be poşiyet ve çançı poşi meşe. Poşiyet me başin. Hecora poşî jî nebîn. Pîçeke nûn joşkî doxûn sêviyekê do sûrke çi tişt nebî hecora. Ema nûke te'îno hay helwa wo hay rêçolo hay zeytûno hay bûte bijim qotixê peziyê hay penîrê hay şikur keremo Xwedê her tiştekî hey. Zor zor. Erê ola. Peki rızqet kewan yê qedim jî çêdiken nehe? Belê erê ola doxewka çêdiken, dohîna çêdiken, tirşka çêdiken, tiştê hûtwa çêdiken. Hindek ji wê terk kir, hindek herzina şileke mileke tiştê wa çêdikir ewnûke çênoken. Peki Remezanê çi xoş e? Remezanê bi Xwedê tebîet zanîtin. Bo hindek ku goştê xoş e, goşt birinc, bo hindek ku tiştekî tirş xoş te dilê piçek meîde ber bît, bo yanî her êkî tiştek. Bo min qelî hebît xoş e, qelî û birinc. Qelî birinc. Ve bo te çi xoş e? Sê zerî û hatine avê, min dil ketiye ya navê, lê aşiq bim vê gavê, xûnî zû kir da lê bike misillavê. Eşala sarê spî ye, bi kofî û rêşî ye, berdane levendî ye, ez nizanim beşer e yan hûrî ye. Ha hemî dibêjin te xêr e, ew zerya taxa jêr e, gustîla tiliyê zêr e, nîzik nebe ewlahî xwedan mêr e. Şala serê spî ye, bi kofî û rêşî ye, berdane levendî ye, ez nizanim beşer e yan hûrî ye. Hey maşallah, hey maşallah dayikêt me wê bû me rizqi çêdiken ser kuskê qat bîte. Ser çewê me, ser serê me. Ka tu çawa ni baş inşallah. Te razî bîtin. Navê te bi xêr. Navê min Sînem e. Xwişka Sînem. Belê. Saeta we xweş bît. Ez bêjim hûn ê fitara me xweş ken. Xwedê piya Xwedê. Ka çi çêdiken? Xwedê duhîne em çêdiken. Qelye em çêdiken. Duhîne qey. Belê. Birincê jî dê gel çêken. Êdî hûn ê çi çêken bo fitarê? Xwedê Em hemû tişta çêdikin, em ezmê gel çêdikin, em pancarê gel rende ji deyn, em dûy gel çêdikin, quloyê gel tînîn. Em Ê nihe îro em mêwanê we he silam aleykim me got, hûn ê me xudan kenan ne. Erê wila ser serê min bên, ser çavê min bên. Tu gelek xêr hatî, heb ekîba xwe, ser serê min hatî, ser çavê min hatî. Ya Xwedê gerê temaşanan me ew Ew risqet dît, êdî em wê malê naşine çi erdan. Ber dere ser agirê ser kuçkê yanî risqê ser daran wiha ser polan tête çêkirinê mirov taman têr nabît. Ica me şîwa xwe me fitara xwe xweş kir me mala xwe peyda kir. Belê tu gelek Em ê lalibin dayikêt me ica em ê bere xwe danê kanê çawan çêdike. Ew niha çi ye mesela? Aha ew e. Xwedê ew e duhîn e. Duyne tu çon çêtiye çi no do? Xwedê pingê no do, kengirê no do, mendê o no do, dona no do. Duwê heywanê spî ye. Yê çêlanî nin. Weku keledoşê lê hatiye çend Belê, weku keledoşê lê hatiye. Belê ca duhê xweştir e keledoşê. Kengire kenge. Xwedê kengirê em tuwê jî ne dûlabê. Bû bi wextay no girara de bû Remezanê têlîn bû. Hendê Firayînê şiwana têlîn, yê pola têlîn heta kengir gehnî. Êdî hûn çi çêdikin ser her ser agirê kuçikê? Xwedê em hemû tiştê çêdikin, em kadol ser pêjîn, em nani tuwêne sêlê, bû fitarê hemû goyê. Kadon jî hûn çêdikin? Belê em sêle bero ber donîn, kada pêjîn tuwê jî ne serê bû paşûyê çêdikin. Nanê sêlê jî ser pêjîn bû fitarê êwarî bû fitarê pêjîn. Niha tu çi ayê malê yê? Ez xaleta Mehmûd me. Ha tu xaletoyê malê yî? Belê ez xaletoyê malê. Dayika malê kî ye? Dayika malê ew e. Ji konê em şer dayika malê dayika malê tê me çi bêjî te. Serê min hati. Belê kawat bît me tê. Ku si serê min ser çawa. Ka tu çawa ni baş inşallah. Selamet be Xwedê ji te razî bît baş be baş î. Navê te çi ye me tê? Navê min Can e. Can. Belê. Gelî temaşewanan. Were navê wê dayika me wê xwişka me Can. Ca Can çend navê xweş e kî nav navê Xwedê Qatî hatî te hatû dinyayê te gela bebekê Can bî. Xwedê Can ez dayika min got gotê jinekê gotê Gulê Gula Fetah. Belê. Dayika Hecî Elî ye. Gotê wê navê te dano. Wextê wextê belê wextê Xwedê ez da navê min wê dano. Catin hebêjne te can. Ne? Belê. Digoşe quwet bîte, bereket bîte. İnşallah Xuda zêde bike, bereket Gele xêr hatin, si serê me hatin, ser çavê me hatin. Gele xêr bin. Heke ve bed dere ewe ne dana ba em jî nedibine mêwanê. Gele xêr bin, si serê me bin, ser çavê me bin. Ne, ne çi belaniye berheyên bû mêwana. Gele xêr bin. Maşallah. Ne kê rê de biç. Her kesê bêtin, ev me bi civîr qemik oy, çi cebê ew naçin. Kesê negernewe. Meyon bereket Erê wela xêr û bereket in. Si serê me bên, ser çewêd me bên. Ramazanê da jî Ji xwe Ramazanê da. Xoştir e, berekettir e. Hindî mirov yardimê dete meyona hekê me, dete cîrana hekê me, dete gundiyê xwe hekê me. Mesela çend kes mala we de hene, çend nifûsê hûn? Xwedê em gele bîn, belê kiçik min gele dana şû. Kurekê jî jina min yê kiçike min deweta bû kire, yê mezinê mawî. Belê. Hêşta Mehmîdê dewet nekiriye. Yani te bo çend herû bo çend kesan şîvê çêdike? Xwedê em nûkeh û pêncê dimoy berê du sê çû em tebî em ê sê mal da em şeş neferê dimoy. Yani bilî wan jî mesela hûn bêjin mesela belkî û meyan hebî. Erê erê meyan heb hêd meyan heb dan jî meyan hebîn. Yani tu pişkan jî çêdike. Erê erê dan jî meyan hebîn. Eyn min cîran davet kirbî min büyükek davet kirbî. Meyan mala te kêm nabî. Na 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 la mala meyan. Em kêm sıvıç belki meyan. Her go bên si serê min bên ser şewê min bên. Xudê qeyle. Qeyle. Erê erê la qeyle. Çi şerjî? Xudê min Kürekê serjî kire belê küre. Belê. Ne çi bizinin kure yani. Erê Xudê. Mehçinin ne? Bilo heywanê spî jî belê heywanê spî qey anoken. Heywan jî wê hey. Gîska kujine, mesela bizan kujine. Belki berê bo Ramazana ma çi çêdikî berê. Xudê berê her goh bî rehmû tûne. Her Ama berê tûne tandiyê de ne qeyne. Em tu çênoke. Em her kene qelî, kene hoşleme, kene qorme, kene kebab. Ne qeyla gerdiyan cida. Gerdî weko çi kesê qeylî naçêke, kebab naçêke, ew cida çêdike, ne? Xwedê her kî jî zodekê li xwe çêdiken bo mêwana bi ser Her her eşîrek xanan cida xweş erê wala. Bo her îşê bîtin her kî zor ew in. Belê. Peki bu paşê çi tiştekî Xwedê çêdike? paşê jê belê koda pêjîn car girara çêdiken pê xwarin mişene pê xwe ratînîn. Belê. Melemê çêdiken hêka kelînîn çi Xwedê kiriye nisîb e. Xweş ew ê tînîn. Çand derbas bû jiyana te serê dinyayê? Xwedê jiyana min heta nû ke ez her hew du gunde dabî. Ez xwişka Fethilay me. Belê. Ez hew du gunde dabî. Eyn nebî zelamê min ji bismamê min bî. Ez jî çi rehma Xwedê nemaye. Rehma Xwedê. Belê. Te çand xudan kê piş zelamê xwe piçkê xwe. Xwedê xweş çîten. Biçikê min zor bû min başin. Her du jî he. Peki mesela malxê te mir. Heqeten zelamê malê bû malê çi ye? Milo bu bu malê zelam hemî ye. Dinyaya zelam bû malê. Bile ku Xwedê jî nehêle ma çi bikin. Îdiyat esefa eyal e. Eyalê baş bî, de rêçî, de xwedan bît. Belê bi çi mizir bûm dibaşin. Çi sexwe nehêlin her du jî. Belê temaşanan êdî wextê dema fitarê ye hêdî hêdî kêm ma. Wexta mela bang bidet em jî hêdî hêdî bişine jor da û xwe bo fitarê, bo niwêjê serber ken, ka Xwedayê Teala tê çi bînte pêşiya me ser sifrê.